Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana em îro basa girtina rojê û em basa girtina hîvê bikin. Hesê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibe hîv gava ku tê girtinê, roj gava ku tê girtinê, avan her du olaya meznaya Rabbê alemê nîşanî me didin. Çünkü biro ronkaye ama Rabbê alemê gavak emir dike roj tê girtinê dünya dibe tarî. Hîv jî tave hîv çê dike ji me re me ber xwe dibîne diçe deratê ama gava bi emrê Rabbê alemê hîv tê girtinê dibe tarîkî wisa ku me ber hevdû nabîne. Îca îro teknolojî pêş ta çi ye? İro ji salkî berê da xeber tê gotinê ku filan tarîxê, filan mehê, filan rojê, filan saetê wê li filan dewletê hîv were girtinê wê li filan dewletê roj were girtinê wê daha xweş filan derê were dîtinê. Îca em çi dikin bi pirayî em ji salkî berê da em li wê dewletê bilêta tiyarê eyar dikin, em bilêta otelê eyar dikin, em pereş xwe eyar dikin, ji bo ku em herin li wê derê deqekî yaxud nîv deqe bibine deqe û nîv em wê gurintiyê seyr bikin. Dinyakî jî mesref em dikin. Bi pirayî me meznaya Rabbê alemê nayîbîra me. Îca gelê insana dîsa di vir da Hezretî Resulullah dibe gava ku hîv hat girtinê du rik'at li mêj bikin ku navê wê Husûf e. Gava ku roj hat girtinê du rik'at li mêj bikin navê wê Kusûf e. Gava ku li mêj kir piştî li mêjê dua bikin. Çünkü duayê piştî wan li mêja pir qîmetlî ne. Çünkü ew li mêj nabe nisîbê her kesî. Elhamdülillah em Müslümanin, elhamdülillah em pênc wext jî li mêj dikin, li mêjê fers bana em sünneta jî dikin ama belki emrê me nakije wê olaya ku roj hatiye girtinê yaxud wê olaya ku hîv hatiye girtinê. Yaxud belki hinek insan nizanin ku wextê hîv tê girtinê du rik'at li mêj heye, wextê roj tê girtinê jî du rik'at li mêj heye. Îca gelê insana tabii ki em ji teknolojî jî feyde bibînin. Tabii ki em li wê gurintiyê binêrin cana bi eynika cana bi tiştak merû dinêre ya xweş nîşan dide em binêrin ama menhêr jî em meznaya Rabbê alemê ticar û ticar ji bîr nekin. Çünkü meznaya Rabbê alemê de her derî da xwe nîşan dide. Îca înşaallahu teala carkê di jî girtina hîvê bibe nisîbê me em li mêja Husûfê bikin û roj jî girtinayê bibe nisîbê me ku em du rik'at li mêj bikin û em piştî wî dua bikin û em piştî wî jî tobe bikin. Çawa duayê wan qebûlin, duayê piştî her du li mêja çünkü çend sala carkî ew li mêj çê dibe. Hezretî Resulullah li mêj kiriye û Hezretî Resulullah dua kiriye. Hezretî Resulullah ji me Müslümanan re jî tavsiye dike dibe li mêj bikin û piştî vê li mêjê dua bikin. Îca em piştî vê li mêjê dua bikin û em piştî vê li mêjê jî Xwedayê Teala înşallah Teala teke nisîbê me em ji xwe re tobe bikin û em ser wê tobê bisekinin gelê Müslümanan. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetê Xweda bin.